Bajarek evnardarê li gundê Dareyê ku 30 kilometreyê nêzîkî Mêrdîneyê cih digre. Li vê derê bi baweriya saxbûna piştî mirinê hestiyên nêzîkî 3000 kesan hatine dîtin û piştî lêkolên antropolojîkên ku li sar van hestiyan hatin kirin, hatiye fêmkirin ku beriya niha bi 1400 salî emrê însanan bi nîvîngê 45 sal bûye. Tirba li Dareyê ku bi navê Tirba Galerî hatiye binavkirin li dünyayê bêhempa ye. Gundê Darê dibinê çayê Turabdînê de ye. Pêşiya wê vekiriye, yani Arda Mezopotamya me bêjin, bi du bajara hatiye avakirin ez ê werbêjim, li aliyê rohilat nêzîka 3 kilometre ev çayê hanê birîne kevir jê derxistine. Kevirê kufarî em ê bêjin, bi rehetî ew ça dibirîn kevir jê kirine û pê bajarek cê jiyanê gilê karbînin pê lêkirine, avakirine. Ana tarixa wê hegî çi qesî kem bijî em tiştê em kiyanîne tiştê me derxistiye berî ana 2100 salî em ê bêjin. Navê Darê ji şahê Persa kralê wan bêjin ya ji şahê wan împaratorê wanî mezin ji navê Darius tê. Darius demekê vêdekê wek havîngeh bikaranîye û pêwendiyê Farisa û vêdekê ji wî çaxî vir de dewam dike. Lê demek dirêj de vir yani ev herem bûye ez ê ji te bêjim ciyê got împaratoriya Roma İmparatoriya Roma û a Sasaniya gelek şerê mezin li ser darê kirine. Ji ber çi ji ber got berî darê nisêbîn heye, nisêbîn tixûb bû yani nebêna bêjin çawa tixûbê her du împaratoriyê mezin bû. Ev împaratorî jî tu zanî cîhanî bûn, hakimê dinyayê dibûn. Yani mesela bêjin wana Roma dixwestin got çemê Dicle bikin heça temê Dicle û Farisa jî dixwestin bigihêjin heta çemê Firatê. Yani Mezopotamya bi vî hawayê Mezopotamya jorîye vir. Îca wexta got Sasanî zora Roma dibin li Nisêbînê. Nisêbînê wî çaxî navendekî gelek muhîm bû ji bo va her du împaratoriya. Roma xwe paş de dikişînin. Tên vêdekê dixwazin got yani deverekî garnîzona eskerî leşker, fermangeha leşkeriyê wa bajarekî ave bikin. Pêşî biniya me re Amûdê heye. Li Amûdê dixwazin vê çêkin lê ji ber got Amûdê dora wê rast e dev ji wir berdidin û tên li vir di biniya çiyayê Umeriya re quntara çiyayê Umeriya û beriyê de dara di vir de ye li nêbêna çiyayê Umeriya û beriya me Mêrdînê em dibêjin di vêdekê de mesela dara cîk heye avanî ye şînî ye xweş e û ava wê jî ji aliyê Umeriya wa tê ji gundê Kurdîsê û Kurka çeto wa îca li vêdekê biryar didin got garnîzona xwe eskerî ji Nisêbînê bînin vir. Li gorî lêkolên zanîstî bajarê Darê ji aliyê Mîrê Romî Anastasios ve di sala 507 de li ser tixûbê dewleta Roma Rojhilatê li dijî dewleta Sasaniyan weke çeperekî hatiye avakirin. Ji navendên kevirên Şeddayê kevir hatine birîn û li derdorê bajêr bi qasî 4 kilometreyan sûr hatine lêkirin. Bajar weke kelha hundir hatiye lêkirin. Heta niha di kolan û lêkolên li nava bajêr û dervê bajêr de hinek bircên eydê sûran, dêr, qesir, sûk û bazar, sarınç, xanî, cokên avê, hewdên avê, tirbûbendên avê hatine dîtin. Wê çaxê Pers Darius Siya û Roma generalê wî Anastasios gelkî destguhartî vir li pêşî li vir tabî Pers hebûn. Persa li vir çar kir, li vir giş kevir jêkirin pê bajarê xwe lê kiriye. Baweriya wan yani amaca wan çi bû pala xwe bidin vî çayî û dijmin nehê li derbasî aliyê Anadoliyê bibin. Ji ber wêna gelkî Roma ew rehet bernedaye. Roma gelkî ji paş hatiye. Yani dora em ê bên Hatayê wan
General Anastasius Lur giber xweda pêve hat Amedê Amîda stendu pêve derbasî Nisêbînê bû. İro mesela em bê Nisêbînê jî bi navê berê Nisîbîs stendu pêve Roma berdewam kir Vialî. Hat Vialî wî çawa kir gelek zorî stend. Yani ev ardahanê berhetî nikarî bû bi stendan. Gelek dibêjin ki yani tiştê gemkiyanê wek şuxlê biyolojik savaş. Yani çi qesî qewet bajî li vir zorî pê hat û ji dervê gibikê Sûrê em çawa bêjin digo ki ji zeytûna yağ stendine Roma û avêtine Sûrê. Avêt binê Sûr qenca ew şirkirine ew kevriyê kufarî agir berdanînê Sûr şewit dandine û bi dûr jî ez karim bêm sîrke ama Kurdî ez wêna nayînim serevdû ew avêtinê û xera kirine. Sûr giş xera kirin û pêve Roma dest danî ser vir. ji bo hewcedariye bajêr av lazim e vêdekê ji bo wilot kolin ev ciyê gonham tê dine sarınca avê ye sarınca avê jî mesela ava wego me got ji alî Omeriya dihat hemskê darê nihamê dîsa wana bibînin dihat wir û li vir de av li vêdekê zelal dibû îca got piştî got zelal dibû em bêjin li bajêr belat kirin li bajarê darê belat kirin li gora got dibêjin jî nêzîka 120-150 hezar însan wî çaxî li vir dijîn. İca piştî got ev nav pêk ket û xerab û tedî Roma wa ew çûn û Sasanî jî paş tekişandin Müslüman hatin vêdekê di derdora sala 600 de piştî mîladê Müslüman hatin vêdekê Müslümana jî vir fetih kir ji wî çaxî vir de we got xirbe ma yani ji ber got digotin kufariye vêdekê we got xirbe heştin îca li vir li ser vê ev ciyê gonham tê de ne gelek efsane û tiştê wilo hatin gotin mesela digotin zindana darê ji vir re li rastiya wê de sarınca avê bû lê ji ber got ax zêde ketibûyê li vêdekê kirbûn zindana heta rehmetiye cigerxwîn jî li ser reşoyê darî wexta got çîroka xwenivîsan behsa vêdekê dike lê jêr dibêjin zindan yanî hepsxana darê jê re dibêjin vir tenê ciyek e ji bo yani bajarê darê a mezin wextê got tu bigire vir tenê ciyekî biçûk e we dît yani bê çiqase gelekî bedew e bê çiqa kedek mezin ave bûye kevrê got birîne yani kevrê got ji derûdora darê û kevrê vêdekê anîne bi teknîke gelek xweşik ave kirine û paşa vêdekê wek sarınca avê bikar anîne. Bajar di dîrokê de bi navê Anastosîpolis hatiye binavkirin û di destpêka sed sala şeşan de li dijî dewleta Sasaniyan weke çeperekê hatiye avakirin. Li vê derê sûrekê bi qasî 4 kîlometreyan û sarıncên mezin û sîstemên sûran cih digirin. Di dervê bajarê kevnar jî li qada ziyaretê tirban bi navê Nekropol galeriyekî mezin heye. Ji aliyê revberiya bajarê kevnar dareyê ve û Müzeya Mêrdînê ve lekolîn dewam dikin. Piştî 1986 Müzexana Mêrdînê û hinek arkeologê me got bi zanîngeha Mêrdînê ve girêdayî bûn ewana vê de dest pê kirin kolan. Piştî got kolan îca ew dewlemendî derket. Yana berî wêna digotin ciyekî terî beredayî ye biçûçik e wek gelek dîrokê Kurda mesela ciyê Kurdayî şaristaniyê Kurdayî got hene wî metodî nêzik dibin lê piştî got derket mezinbûna vir dîtin yani bê dîrokê de çiqa serolek mezin lîstiye û ji ber wê jî niha gelek însanê turîst yani gerok tên vêdekê bi qeflatên vir ji deverê aliyê Tirka ji aliyê deverê dî Kurd xwe jî tên vir yani hêdiyê dî Kurd tarîxa xwe jî dihestin em karin wê jî bêjin. Li darê kolandina axê ji sala 1986 ve didomin. Ji sala 2009 ve li qada Nekropolê ji aliyê Reveberiya Müzeya Mêrdînê ve xebat têne kirin. Tirba li dareyê ku bi navê Tirba Galerî hatiye binavkirin du dinyayê de bêhempaye. Li ser navên şervanê roman yên ku di sala 573 de li şer de mirine, di sala 591 de ji aliyê leşkerên ku ji nefiyê vegeriyane ve hatiye lêkirin. Laşê kesên di şer de hatine kuştin hemî anîne vê qadê û li vê derê hatine civandin. Postê kevra ê Ermenî aniye bajar
بدور إيجا شواكر أو جي خراكر بيلي كريم ونابي أو مريه جنرال مريه أناستاسيوس نابي داي باجاري خو أناستاسيو بوليس وی چوا کرگیش کانفله کر تشتی گ پرس چقسی آنا گ نقطه وی هبی یعنی گ ایزوان هبیجی روما گرگجی میماریا خواهد لی آبا کریم از ور بیشم آنا عمل آلیه نکروپولیسینه گورستان ورکش پیشی که ورجه کنو پیر دورجی باوریه پرکم هیم بردوام دکرن چاوات کریم از دگو کی مینترا خدایش که تحتی هاتیه اوایا گ مریه خواهتیخن تحتی او تحت وامریا زیده یعنی خراناک بدن آن خراناک و آندی ساراک و جیانا خو بردام کش بر ولو گل کیشی بردام که نکروپولیس آیه روحلات به گل کیشی آواکن ام بیشی که مثلا هندوری روزه ده وقتا کتاب درکت و نیزی که حتی 12 ساعت چقدر استاف هبه هر آوازی و دیسا مارو دنه و دره او جی باوریا وان وربو دگو که گه امر نو پی و دیسا جیان همه هنی امیر رابن و امیر بردام کن پیوندی کردا و پرسا و مدا ذاتن بهوره هبون یعنی ام او ملت آریان ام جوار دبیجن یا ویدی که جیه ملت آریانه ایجاد دست گوهرتی گلک جاری مثلا او میتانی لورمانه مان سیبین یک دوره کی پایتخت میتانی ابو نبینان سیبین و دارا 25 کیلومتر یا هی یا تونه yani mitani livermane, huri livermane, bavukale kurda gelek livermane و tüm daim jî li derdora bajarê mezin nişteciyê Kurd hene. Mesela hema jora darê hemû Emeriyayê, eşîra Emeriyayê, sed gundê Emeriyal vir hene. Aliyê Meyviyalî beriya Mêrdînê dîsa ûlê. Aliyê Meyviyalî, Aliyê Torê ye. Tora me meşhur a ciyayê Bagokê û ava spî û terî heta godrê cizîrê. Yani coğrafya gol vir a Kurdaye. Yani ki çi bêje imparator hatine û çûne û ez ê bêjim terî dibe swar hatûn peya çûn. Ew jî swar hatine û peya jî çûne. Sala li vir mane lê ev niha ciyê ku em tê dene sarinc dema Roma de ave bûye gerek mero yani heqê wa jî bide wana. û ê ku ave kiriye jî dema Anastasios jêr dibêjin qomandanekî Romayê gelkî mezin e. Ew wîna we qomandanê tixûbê ser tixûbê Sasaniya. ev hududê goldvir heye ve komandanê vê deke ew jî xuya ye got mirovekî çalak e zîrek e li gora xwe mesela teknîka Roma zêde bikaraniye kevir birîne nizanim terî we got me niha qal kir yanî teknîkek gelek pêşketiye belkî îro jî ez bawer nakim mirov karibe bi rahetî karibe tiştekî wek vêna biafirîne. Li vê derê merasîmên ji bo baweriya saxbûna piştî mirînê hatine kirin û duayên li ser ahî tên kevin hatine xwendin û hestiyên mirovan ji wê rojê heta niha hatine parastin ku îro derketine meydanê. Di dêrên Suryanên vê herêmê de îro jê rojên şemiyan ev şeklên îbadetan têne kirin. Divan rojên ku weke septên pîroz têne binavkirin de mucizeya pêxember Hezekiya ya saxbûna piştî mirînê tê hevîkirin û îbadet têne kirin. Ya rast ew mîrasa ku ne şênber e weke hefzeyekî zîndiyê ku heta roja me tiyê. Hem ji bo filehan hem jî ji bo cûyan ev de ji bo turîzma bawerî ye û ger û temaşeyeciyekî pir girîng e. Lewra ji bo baweriya mucizeya pêxemberekî ku li vê derê kesên mirî li benda jiyana xwe ya nûne. Vir sê tebeqeyê dibinê tebeqa herî jêrî de 3000 askerê wî dişar nemir giş anîne xistine vir. Ê wekî din jî ew tebeqe ê mesela rutbawan heba zengîn bana ew dixistin jorî lê evana ev jî tabii ki baweriya wan yani ev jî newlo hema dibe hinkî bêkarin evana giş şehîd bûne digo ji ber giş bo xwedayê xwe ji bo erda xwe ji bo miletê xwe şer kirine ev giş şehîd bûne û giş xistine vir. Baweriya wan çi bû digo ki wê xwedê wan dîsa pêxemberê Hezîkiyel wê emir bide wê xwedê emir bide pêxemberê Hezîkiyel wê wan miriya gişta rake wê dîsa berdewam kir ji ber wilo miriyê xwe giş dixistin cîkê. باوریا وا لگورا دما گو ام لی بنرن یعنی دم هيا باوریا وا بميترا و دين ميترايزم هاتيه دم هيا بونا مسيحي بونا خريستيان و دما گول فربون خريستيان بون يعني مسيحي بون
دینê wa Mesîhî bû lê berî wêna mesela Roma em zanin got mesela kültürek pagan jêr dibêjin yanî pirxwedayî yekxweda tune bû lê em zanin got mesela Roma li Qudsê jî û li aliyê İsraîl îro bi navê İsraîl tê gotin li wê dekê mesela êgo pêşê Hezreti İsa fermana wî da Pontius Pilatinus bû ew jî qomandanekî waliyê Qudsê bû ew wî biryara kuştina wî da û ew dalxandin İsa Mesîh dalxandin lê mesela piştî wêna tu dibînê ca Roma bi xwe dibin xifile dibin Xristiyan dev dînê xwe berdim dibin Xristiyan yani dînê wana pêşî mero dikare bêje êgo li vir aktuel e mîtraîzme ew jî beşek ji dînê zerdeşt û milletê Aryen ê Hint Ewropayî ye Mîtra ye Verûna ye Îndra ye ev jî xwedayê wayî mezinin û wê demetên û piştî got ev dînê yekxwedayî derdikevin yani mesela em bêjin cuhû jî demekî li vir hebûn cuhû ne Xristiyan Müslümanin bêtir îcaterî milletê vir bêtir lê Roma bi xwe Xristiyan bûn wextê got li vir bû yani ji ber got dêra wa li vir e ji ber got ciyê wa û tiştê wana dinere gelek tiştê wa ê Mesîhiyan e. Li dareyê li herêma Nekropolê tirbên ku di nava axê û latan de û tirbên di nava sandiqan de û gelek cureyên diyên tirban hene. Li gorî lêkolnan berevajiya her car tirbên li serê yên herî kevin û tirbên dibin jî yên herî nêzîkî rojamene. Qada Nekropolê ve enerjiya rojê tê rolîkirin û restorasyona wê hatiye xelaskirin. Hestiyên nêzîkî 3,000 kesan ku li vê derê hatine dîtin ji alî antropogolan ve têne lêkolîn kirin. Li gorî lêkolînan wê demê emrê însanan bi nivîngê 45 sal bû. Ji ber ku li qata jor cih namîne bi baweriya saxbûna piştî mirînê hestiyan tînin vê derê. Di nav latêkê yekperçê de endezyarekê romî ya ecêb heye. Lat qewartina bi vê rengî ode û cih û mekan ji hev derxistine û ev mekanê sê qat ava kirine. Lata mezin hatiye qewartin û bi vî şeklî mekan derketiye holê. Li gorî lêkolînên zanyaran li bajarê Kevnar Dareyê av jî wekî çek û sîlahan hatiye bikar anîn. Tê îdia kirin ku Sasanyan berê avê guhertine û Romiyan jî di nava Sûrê de ji bo 40,000 kesî 10 sarincên mezin ava kirine. Heta niha jî divan 3 sarincan de kolan xilas bûye. Reveberiya Müzeya Mêrdînê îfade dike ku ji bo îzolasyona avê di sarincan de maddeyekî avî hatiye bikar anîn û bi vê rengî sîstema bendavê hatiye xemlandin. Wextê ku deriyên avê jî dihatin vekirin, av leşkerên dijminan li ber xwe dibirin ku ev terzekî wisa ku pir kêm hatiye bikar anîn. Ev av wego em ê belkî pêş te jî em ê herin bibînin ji herêma Omeriyatê. Ji Kurka Çeto derdkeve, Kurka Çeto 3-4 kaniyê wanî mezin hene. Kaniya bazna dibêjin, kaniya berkevrê dibêjin, kaniya hanka dibêjin. Ev kanî hemû bi hev re dibûn yek û dihatin çem dibû çemekî mezin û tanîn û darê re û dora derbasî dibû heta derbasî Amûdê dibû. Lê ava got dihat vir ne ava çem bû. Ewana teknîkê ku li pêş xistibûn cok ji xwe re çêkiribûn cihê avê yani em dibê cokê avê. Cokê avê ji xwe re taybet çêkiribûn û ew diçûn ji kaniya bi xwe. Cokê xwe ber kaniya re ave dikirin û bi eynî ev teknîka gonha em li vir dibînin. Bu wê teknîkê tehta re çiya re derbas kirin ciyê got vala ba kevir datanîn kevirê wilo şayîkî xweşik û ava xwe ji wir tanî ji bo kes nikaribe ava wa jî bibere dizanî mesela bêjin gundiya bixwesta pêşiya ava wa kevin ya hinka bixwesta pêşiya ava wa kevin ji bo gitêkên pêşiya vê yekê cokê taybet ji bo ava got bê vir. Em ê niha herin ser em cîkê got em jê dibin hemskê darê ew ciyê got av pêşî dihat wir وجا جور دزللي زلال دكرم تاني فيدك والفيدك يجي جا بلاد كرم يعني جناب أمرياتي أو أباوانا شهرما أمرياتي Li bajarê Kevnarê Darê di sala 2017 de di sarincên avê û turba galerî de lêkolîn hatine temam kirin ji bo ziyaretê hatiye vekirin.